Êkî heyvasî, axir mew'uda bo deynana pîverên avê û parêzgeha Duhokê heta nûke pîverên avê bi rêjeyeke gelek kêm ya hatî deynan û taybet li ava dewr û berên Duhokê. Îhtîmal e li senterê Duhokê nisbeyeke baştir hat bi deynan ku ew jî îhtîmal e 6 sedê hat bi deynan, belê li ava dewr û berên Duhokê 24 sedê ya hatî deynan. Di vê nivîsarê de ava gehiştiye me li 24 î 12 2019 ku bo me diyar diket li dûf maddê neh ku li êkî sê her hawelatiyê pişikdarit gel me û pîwerê avê nehat bi deynan û nedeynit ew dê heqê ava wî heyvane 100,000 dînar bo ên. Eve dê bit heqê avê ne wek xerama. Bo mawê sê heyva. Heyva ewilî û heyva duyê du heyva carekê tête xwandin dê 200,000 bo ên. Du heyvê dî 100,000 zaydan 200,000 dê bine 300,000 û dê her wesa 200,000 her heyv para bo ête terxankirin heqê kiriya avê ya. Ne heqê xeramê ye çunka ewî pîver nedeynaye av bo naête qiyaskirin ka çend av sarif kiriya.